13 Gulana 2026an ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê dema xweş bi temaşevanê hêja nûçe û bûyerên herî giring û ji do heta îro qewimîne em ê ji we re di bultena xwe ya saet yek de pêşkêş bikin. Careke din dema xweş bi temaşevanê hêja herî dawî Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdê li gel berdewamiya hevdîtina xwe bi ajansa ANHA'yê re behsa gelek mijaran kir. Mijarek ji wan jî temaşevanê hêja mijara zimanê kurdî û fermîkirina wî di destûra Sûriyê de. Mezlûm Ebdê got, Me li gel hikûmeta demkî ya Sûriyê li hev kiriye ku êdî zimanê kurdî bibe zimanê fermî di nava Sûriyê de. Lê li ser vê yekê heta niha Serokkomarê Sûriyê îmze nekiriye. Temaşevanê hêja di derbarê xaleke din de ya koçberan jî Mezlûm Ebdê dibêje, Êdî kesên koçberî yên ku vegeriyana Efrînê wê xwendina xwe bi zimanê kurdî bînin. Lê heta niha ji aliyê Serokkomarê Sûriyê ve ev yeka han jî nehatiye îmzekirin. Derbarê xwendekarên koçber yên Efrînê de weke min ji we re got, heya ku vegerin bajarê xwe bê xwendin namînin, Ebdê wiha di dawiyê de got, Cudahî di navbera Cizîrê, Kobanê û Efrînê de tune ye. Wê xelkê me yê Efrînê bi zimanê xwe bixwînin. Na ji bona vê ew hat yanî guftûgo bi ew re hatine kirin. Bi Wezareta Terbiya Sûrî re hatine kirin. Û di encam de em gihîştin encamekê. Û encamekê ku li gorî yanî xwesteka a gelê Kurd e. Gelê herêmê. Her gelê herêmê. Zimanê Kurdî tê de hatibû qebûlkirin. Lê hîn ji terefî ew ê de yanî terefî Serokkomar de nehatiye ew kirin. Yanî hîn hîn nehatiye îmzekirin li bendê wê ye. Û ji ber wê ev mesela hîn maye. Yani hîn resmî nebê, fermî nebê. Va çend caran çûna me Şamê de hat ew kirin. Asta cor de hate niqaş kirin. Yekser redkirin nîne, lê belê ew dikin. Yani wekî çareseriyekî tê gerîn, meselê tiqe nîne, fen nîne. Yani şahadên yani diplomê ê zarokên me, xwendevanên me ê sefê nihan û ê bekelorê Ê ku di minhaca rêveberiya xwe ser de tê dayîn gerek werin qebûlkirin ji terefî wezaretê ê terbiyê de werin qebûlkirin werin dayîn ji bo sal û bo salê tê. Salê tê jî yanî disa gerek ev bi minhacê ê rêveberiya xwe ser wisa dewam kir şadiya wê jî werin qebûlkirin. Wekî din xebatek jî na berfereh ji bona şadê berê. Di nav de jî ê Cami, üniversite ew jî werin qebûlkirin. Ez bar dikim burada yanî dereng ket lê ew yanî pêşketinek heye. Ji bo hî sal ji bo salê tê yanî minhacên ê rêveberê xwe ser ê hebne. Yani ji bo ku xwendevan ew nebin wisa zirarê nebînin. Heta ku minhacekî ê netewî giştî yê Sûriyê derdikeve em hewl bidin ku ew jî bi zimanê Kurdî be. Ji bo ne koçberî ku nave geriyan xelkê me gelê me yê Efrînê Ku vegeriyan me diva yanî civîna me dawî ku li Şamê çêbûyî bi şeklekî mebdeyî yanî me li hev dikir ku ew yanî gerek ewana jî îmtihanê xwe bikin. Yanî zarokên ku xwendekarên ku em bêjin minhaca rêveberiya xwe ser vir xwendî vegeriyan gerek wê derkê mehrûm nemînin ewana jî îmtihanê xwe bikin derbas bin û werin qebûlkirin şadê wana wekî ê Kobanê wekî ê Cezîrê gerek werin kirin. Ji bo vê hazretî gerek in, gerek wezaretê re hazretî werin kirin. Li ser vê dayîn standin hene. Lê ê esasî dîsa ji bo yani cewaba salê te eva ew e yani xebatek bo wê gerek e. Û helbete yani li gorî me cudabûn navber Cezîrê û Kobanê Efrînê de nîne. Ji bona zimanê Kurdî, ji bo xandinê yani li Cezîrê li Li Kobanê çi derbasdar e gerek Efrînê jî wisa derbasdar.